Tekliye de navbera Amerika u Türkiye'ye ev demekeye xrab bûye. Lê ev her du hevkarên NATO'ye heta niha dijî hevdû dijminatiyek rastînî qebûl nekirine. Erdoğan Amerikayê bi lêdana xençerê pişta wî da tawanbar dike ku biriya zêdekirina bacên gumrukê yên li ser berhemên alüminyum û polayên Tirkiyeyê. Trump li roja pênçemê derbarê Tirkiyeyê got ku Tirkiye diyar nekir ku ew dostekî baş e. Wek kêşeyekî xristiyanî gelek hêja girtiye. Ew mirovekî gelek bêgûn he. Trump paşê bêhurgildayên got ku Amerikayê li ser navê Erdoğan serbestberdana kesekî pêk aniye û ew bendeye ku Erdoğan jî li gor vî yekî bersiv bide. Me ji bo kesek da berdan. Ew ji bo ku kesekî ji cihekî derbexê hewcê alîkariyê bû. Ew derketin. Lê ew dixwazin ku kêşeyê menê delal girtî bihêlin. Ne dadmendiye û ne rast e. Münşin got ku ger xeşeyê Amerîkî neyê berdan wezareta wî ji bo zêdekirina cezayên li dijî Tirkiyeyê amade ye. Ger Bronson dem û dest bernedin em tev bixebitin. Hîn gelek tiştên din hene ku em haziriya wan dikin. Analîst dibêjin ku xeşeyê Amerîkî beşekî li hevnekirina berfirehîya her du dewleta ye. Erdoğan bi dijwarî dijberî piştgiriya Kurdan ya Amerîkayê di şerê dijî Daişê ku li Iraq û Sûriyeyê bû. Ew her wiha hêrs bûbû ku Amerîkayê rastpartina oldarek Türk ku dijberê wî ye red kiribû. Komên mafên miroveyên Amerîkayê û hinek siyasetdaner bi desthildariya Erdoğan ku her roj bêtir zêde dibe gelek bêhêvî bûne. Ji bo niha wî piştgiriya welatiyên xwe girtiye. Her şey Branson'a bağlı. Ma her tişt bi Bransons vegirê daye. Me diyar kiriye ku em ne welatekîn ku rojava karî bi desthilatdarên me bike. Em xurtir dibin. Gelê Tirk niha çavên xwe vekirîne. Siyasetvanên me çavên xwe vekirîne. Tirkiye ne welateke ku were dehbidan. Erdoğan aligirên xwe piştrast kiriye ku hêzên biyanî dixebitin ku dewletek Müslüman lawaz bikin. Lê belê analîst dibêjin ku ev gotara nikare ji bo demekî dirêj berdewam bike hege ku bihayên xwarin, gaz û tiştên dinên girîng ji bo welatiyên Tirkên sade zêde bibe.